Goya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Mala Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudayyi'ana. Î emre te kirî me li vê yekê jî naterkînê. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilman! Îhane siqintî xwe pir bûyî. Hem û xemê xwe pir bûyî. Musîbet û bela ser de hatî. Cî xwe teng bî. Rehetî tune. Ew mewqifa, ew hala Pêxemberê me eleyhî selatû weselam tê re derbas bû. Dilî xwe bi Xwedê Teala da girêda gelê misilman. Wextê ku kete şikeftê, kufaran, kafiran dane şopê kê bigirne. Milet ra got kîj min ra bigire Pêxember eleyhî selatû weselam 100 hêştirî wan dime. Di rivê Pêxember eleyhî selatû weselam ber kafiran xwe kire şikeftê wî mewqîfî da tirs milet didine şopê xûnê wî dixwazine. Pêxember çi kir eleyhî selatû weselam? Di wî halî de, di wê şikeftê de keniya, keniya Pêxember e. Tema Xwedê xwe nas dike. Zanê xwe teslîme kê kirî. Ebû Bekir Sidîq got, Ya Resûlallah vî halî de wanî kafira xwe da xwe me bibînine di xewinê ji wan re. Got, Ya Ebû Bekir metirs la tehzen innallahe me'ena. Xema mexwe ya Ebû Bekir. Xwedêy me rê Xwedê. Got Xwedêy te rabû xeman mexwe. Siqintî, mişkele, çi rehetî nerhetî hebû, çi mişkile hebû, çi derd û çi hem xem hebû, îradkê Xwedê Tealan bes em bi dilî xwe bi Xwedê Tealan re girêdin gelê misilmanan. Em zanibin eno kes musîbet û bela ranakê xeyrî Xwedê Tealan. Kes îsên ji tenglayê dernaxe xeyrî Xwedê Teala. Vê îmanê Xwedê Teala ji me dixwaze. La tehzen innallahe me'ana. Bê Xwedê min re ez xema naxwim. Çi qas tenglayî min re derbas bê, çi qas tinebûn, çi qas musîbet û bela, ûmdiyê xwe ji rehmê Xwedê Teala qut meke. Bê Rebbekî min hê wê ew gîj min re derman kê ye. Wê min ji vî halî derxê ye. Îmanê wanî bike ku bi mana pê çi siqintî, çi tengayî, çi halî ku ser te de hat, wê Xwedê Teala te derxê gelê misilmanan. Ya sahibel hemmî innel hemme munfericun ebşir bi xeyrin fe innel faric Allahu. Xwedê hemman û derd û xemman xwe teslîma Xwedê Teala kin. Werine cem Xwedê Tealan, werine qapî wî. Ew dermanî li cem wî ye. Çiqas hem û xemê te hebûn, were qapî wî li eno ew radike ser însên gelê misilmanan. Be'dî şevreşî ilm rûnayî kê were, ilm rû derkeve, îşîxiyak ji te re were. Ti jî zanibe be'dî çiqas tenglayî ti tê re derbas bî, wê ser te rabe bes ku tu xwe teslîma Xwedê Teala kî. Îze btulîte fethiq billahî werda bihî innellezî yekşiful belwa huwallahu. Î musîbet û bela re dike Xwedê Teala ne. Wellahî ma leke geyrullahî min ehedin fehesbukallahu fî kullin lekallahu. Hesbukallah, bi hesbiyallah we ni'mel wekîl. Çi bi te re derbas bû, zilm li te bû, ey tiştek, tengayak, musîbet û bela, bê Xwedê min hê wê gij hev derxê ye. Ma xabe ebdun ehsene zannehu billahî subhanehu we teala. Haşe ku ew ebdî Xwedêyî xwe da dilî xwe girîdê bi Xwedê da, Xwedê wî boş bernade wellahî. Kes wî boş bernade. Kî bê? Xwedê Teala wî tengayî de wê xwe bêgînê. Bes tu Xwedêyî xwe nas bike gelê misilmanan. Em Xwedêyî xwe dûrxin nas bikin, banê kin wellahî wê me çi halî bê me derxê wellahî. Diya Îsmaîl aleyhî selam Hacer, Xwedê Teala emre Îbrahîm kir ku ya Îbrahîm! Here li Mekkê hîn Ke'bê lê nekiribû, here li wê erkê deyne Hacer û Îsmaîlê hînî çûçikê di qundaxê de deyne, ew erdê işkî biring tiştek lê tune. Û here deyne û te şewan ke. Seydina Îbrahîm çû li wê yekê erdê işkî biring e, Siûdê danî hîn Ke'bê dizmîş nebîye, li wê yekê danî kesek li wir tune. Hacer çi kir? Got danî û deşa wan kir, Brahîm wê de çû. Hacer diya me banê kir, diya Îsmaîl aleyhîsselam, got ya Îbrahîm! Ya Îbrahîm! Bana Seyyidina Îbrahîm kir. E Allah emerek! Xwedê Teala emre te kir. Got erê. Innellezî emerek len yudeyye'ena. Î emre te kirî, me li vê yekê jî naterkînê. Me tenê naterkînê. Wê me ji vî halî derxê. Xwedê Teala alem gişkî arî cem wî. Xwedê Teala avek di bin nigê Seyîdna Îsmaîl de derxist. Xwedê Teala wî gidez kir. Xwedê Teala wê yekekî kes kir û şîn kir. Sebî çi? Le'no dilê xwe bi Xwedê de girêda û Xwedêyê xwe jî nas kir. Ey însanek Xwedêyê xwe nas bike, wellahî çi tengayê de be we Xwedê Teala wî ji wê tengayê derxe. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî, ezemetê xwe û rehmê xwe ser me kêm nekî ya Rabbil.